Belê temaşevanên hêja vê mijarê em berdewam dikin. Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya ENKS ji Qamişlo li gel me ye. Her wiha kekê Silêman yek ji endamê wê şandê ji bo î ku dîwerê vekirina yadîgeha niştimanî ya Berzanî bes rê bo wan nedan em bizanibin bo çi ye. Silav bo te kekê Silêman. Kek Silêman ewe bo we diyar kirin rêvebiriya Sêmalka yan jî evê PYD ji bo çi rê nadin we ku hûn werin di merasîmekî neteweyî de li Başûrê Kurdistanê amade bin. Baş êvar baş ji te û hemû temaşevanên Kurdistan 24 rê. Bi rastî ême wek vexwendina ji mer hat wek kesayetî jî û wek yanî serkirdên Encûmana Niştimanî Kurdî yanî vexwendin ji mer hat û me kêfxweşiya xwe daxuyanî kirin ji bo ku em Yanî wek bi muşarekê bikim bi vekirina muzexana Nemir Berzanî. Ev tensîq di baweriya min de Herêma Kurdistanê got ku em ê tensîqê bi Emrîkana re bikin û ji bo derbasbûna we. Ê me ji berê de yanî çûn û hatina me qedexe ye. Yanî îro Bêtirî neh deh meha ye nêzîkî salekê çêbûye em îqamê cebriyê de ne li Kurdistana Sûrî nahêlin em derkevin ji derve û ji xwe dergehê wehîd ê ku li pêşiya me heye ev dergehê Sêmalka yî ku em tê re tewasilê bi alemilxaric kir dikin em tewasilê yanî wek dibê hezer danîne ser çûn û hatina me yanî. Wek hevalê wek berpirsên yanî Kurdistana Iraqê xeber dan me got wela newafqandin me Emrîkan yanî wek divê agedar kirin û soz dane ku wê me derbas kin. Mixabin di dawiyê de ilm dan me got wela îdara PYD'ê ew qesedê erê nekirine li ser derbasbûna sergirtên encûmanê ji bo muşarekê di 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 wek dibê festîvala vekirina muzexana a Nemir Berzanî dike. Bele. Dawakarî êwe çi ye bo birêwebirnî û derwazeya? Di nav wan di nav wan û Herêma Kurdistanê di berpirsên dosyeya. Kerem ke. Dawakarî êwe daxwazî êwe çi ye bo birêwebirnî û derwazeyê? Kî ew derwazeyê birêw bibet? Dawekariyê me ê me wek encûman wek serokatiya encûmanê ji berê di ê me em dibêjin yanî heta di yanî divê em bi rengekî azad herin û werin yanî ev dergehê Sêmalka dergehê yekemîn ê gol pêşiya me yanî di kiryarên ê go PYD'ê dikin ne bes mesela çûn û hatina me yanî Yanî jiyan gelekî zehmet bûye li Rojavayê Kurdistanê û ew berdewam in di întîhakatê xwe, di binpêkirinê xwe de û ji cumla van pê binpêkirina yanî qedexekirina derbasbûna ew derketina serkirdên Encûmana Nîştîmanî Kurdî heta ê nexweş bi jî nahêlin em derkevin. Ev karekî xerab e. Ê me em wek Encûmana Nîştîmanî Kurdî em dibêjin ev dergeh bi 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 mubadera Serok Barzanî vebû û Serok Barzanî yanî wek vê kedek mezin kir heta ku ev dergehê Sêmalka vekir û ji bo pêdiviyên jiyanê û pêdiviyên însanî ji Rojavayê Kurdistanê re yanî temîn bike û destpêka vekirinê di wê çaxê bazar ew bû ew îtîfaq ino Encûmena Nîştimanî Kurdî û PYD'ê wê bi hevdûr îdara yanî me'berê bikin. Mixabin piştî gebûn desthilat yanî kiryarê wan yanî hiştî ku em îja li li yanî wek vê eyamê rejîmê bînin bîra xwe ev întîhakatê got heqê me dibûn belkî muqarene tu bik îro ne kêmî wan întîhakatayî yanî rê li ber me girtîne em nikarin derkevin her û her binpêkirin berdewam in derheqê encûmana nîştimanî. Kekê Silêman, belê Kekê Silêman niha ajendayên ajandayên PYD çi ne, ajendeyên PYD çi ne Kekê Silêman û her wiha gelo PYD kesê ku naxwazê nahêlê ku derbikeve? Yanî weke fişarekê li hemberê welatiyên Rojavayê Kurdistanê jî bi kar tênê deriyê Sêmalkê? Bêguman ji xwe ev e yanî ewan ev nahêlin ne bes serkirdên encûmanê yanî çûn û hatin qedexe ye heta ê ku yanî muwafeqê werdigire ji Başûrê Kurdistanê nahêlin derkeve divê muwafeqa wan jî hebe. Ê ême ji xwe wek serkirdên encûmanê ême çûn û hatina me qedexe ye. Ev xeyeta wan wek fişarekê li ser me dikin ji bo ku Yanî wek vê kar û barê me lawaz bikin ji bona ku karibin tesîrê li li mewqifê encûmanê û bîr û baweriyê encûmanê bikin. Ême wek encûman em dibên ev kiryarên PYD'ê ku di dergeh û xeyrî dergeh de wê nikaribin me dûrî doza miletê me xînin. Her em dibînin em dibên em miletekî ser xaka xwe ne û divê em berevaniyê di ber mafê miletê xwe bikin. Ev yanî sulûtatê emrul waqi em dibêjin sulta PYD'ê wê nikaribe miletê me dûrî doza wî netewî xînê. Xwe kirine wek wek wesî li ser vî miletî û milet bi giştî yanî helwesta wan refd dike dibînin ino ev karekî xerab heqê me dike. Îro guhertinên demografî gelekî çêbûne di deverên me de netîca van kiryarên PYD'ê milet çi muana iqtisadî bûn. بەڵێ ئێوە داواتان لە ئەمریکا و هاوپەیمانی نێودەوڵەتیش کردووە کە ئەو ڕەفتارانەیان ڕابگرێت، ئەمریکا تا چەند جدییە لەسەر ئەم داوای ئێوە؟ وەڵا ئەم ژی دبێژن یانی وەک ئەنجومان ئەم بێژ ئەمریکا تایبەت تێ خواستن گو فشارێک جدی بکە li ser PYD'ê ji ber îro ev deverên Rojavayê Kurdistanê dibin yanî dibin navê Amerîka de ne. Rast e PYD hakim e bes îro dibin hîmayeta Amerîkana de ne. Gerek fişarek cidî bike. Wek me fêm kir divê Di vî karê ê ku berî du riya çêbû Emrîkan baş zext kirin lê mixabin yanî ridûx nekirin ji ji raya Emrîkan a lê car de em dibên ku Emrîkan cedî bi û zextê bike wê karibe yanî yanî wan yanî hedekî ji van întîhakata re deynî ji ber îro ev deverana ev întîhakatana yanî bi şekil mubaşer ew xêr mubaşer Amerîka cizek ji mesûliyê hiltîne yanî ev întîhakatê ku çêdibin Di bin çavdêriya wê de ev karekî xerab e. Em dibên gerek ev yek bimeşê, Emrîkan fişarekê bikin, ew dan û stendinê kurdî kurdî yanî ev îdara a ku terefek bi tenê bi rê ve dibe ji feşelê pê bi nayne bi ser miletê me de. Dermanê wê ew wek bê çareserî ew e ku hîwara kurdî kurdî car divegere. Û şeraketek heqîqî ji vê yanî di vê îdarê çê bibe û hemû pêkhatiyê din jî çi wek dibê wek dibê çi ereb bin tev di şeraketê bikin di îdara van devera de ji bo ku felen em karibin deverê xwe biparêzin û birêve bibin. Lê ev kiryarên ge îro meselen PYD di vê qonaxa çûyî de dike gewilo berdewam bike Wê rok bê tu kurdekî li ser wek dibê xaka Rojavayê Kurdistanê nebî. Belê spasiya te dikim kekê Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya NKS ji Qamişlo li gel me. Spas bo ewe.